Destûrdana xortan ji bo çûyîna geşta sersalê, daxwaza wan a bazara rindî û cemalê. Qendîla ku ronayî belav dike ya dêra şîn, dema ronayî da paça berxê û ew kir rengîn. Sersal ku ji nû ve hat sazkirin û ket kar, Mîr destûr da xortên nû gihayî ku tê de bibin beşdar. Destûr ku derket ji bo wan xizmetkaran, rabûn hemî pêk ve ew jî wek evîndaran. Çûn raberiya mezatê gişt bi hev re, evîndarên daxwazan û mirada bûn lewra. Lê belê digel wan neçûn Memê û Tacdîn, wan xwe xemiland bi xemleka keçîn. Yanî dema ku bû rojveger ew her du bira cilguhertî derketin der. Wergirtin hin cilên bi avzêrê nexişkirî û hevrîşimîn, li serê xwe pêçan çend destmalên sor û temeziyên rengîn. Bisk û temorî wek moran kiribûn xelek li her alî. Perçemên xwe jî kiribûn zilf û gulî. Wan ji ber vê yekê guhartibûn cilên xwe ku nebînin çi zehmetek li ser milê xwe. Wergirtibûn cilên keçan ên dilbiranî, dimeşiyan û diçûn bi kibarî û sergiranî.